Komisyona aştiye o civaka demokratik îro civîna xwe pênca xelas kir. Bi rastî cara yekemîn di meclîsê de komisyonek wisa ava bûye. Ji ber vê ev komisyon ji alîkî de dîrokî ye ji ber ku pirsgirêka gelê Kurd ji bona çareseriyê, ji bona wekeviyê, ji bona aştiyê demek dirêj e bi 10 salan e ev berxwedan, ev tekoşîn berdewam dike. Di vê komisyonê de em xemgînin ku jin gelekî kêm in, neheb jin hene ji 51 wekîlan neheb tenê jê jin in. Ji partiya me em 2 jin di wê derê de ne. Lêbelê partiyê din hem wekîlê wayê jin hin dikin hem jî di komisyonê de vekîlê jinan zêde pêşniyar nekirine. Ji ber ku ev komisyon lazim e ku nêrîna jinan ji bona aştiyê, ji bona pêşengtiyê, ji bona pêşerojê nêrînê wan, fikrê wan, ramanê wan, xebatê wan jî gerek di nava vê komisyonê de cî bigire. Ji vê alî de heta ku em karibin dengê jina, gotinê jina, nêrîna jina em ê li vê derê biaxivin, em ê nîşan bidin ji ber ku em dizanin barê me gelekî giran e, em tenê ne ji bona civakekî em hatine vê derê, em civakê hemî temsîl dikin, lêbelê bi taybet jî ji bo jina em ê vê xebatê xwe berdewam bikin. Komisyon gelekî kar medaye pêşxwe, lêbelê pêşerojê de em ê bivê hêdî ewka wê rojeva wê em ê bi raya giştî re jî, bi gelan re jî parve bikin. Vê gavê 5 meh ji bona xebatê dema wê hatiye biryar dayîn. Heta vê salê xelas bibe. 5 meha dûre kare komisyon 2 meha carkî ew dirêj bike, dema xwe dirêj bike. Em dibêjin bi rastî nêrîna me ev komisyon gelekî dûdirêj nebe, ji bona çareseriyê zêdetir xebatê xwe û rojeva xwe pêk bîne û bimeşe ji ber ku pirsgirêka Kurdan, pirsgirêka aştiyê, pirsgirêka demokrasiyê ne rojevek nû ye, demek bi 100 salan e ev di rojevê de ye û PKK biryara xwe da kongra xwe ava kir. Çek danîn dibêjim me gotin em çekê xwe datînin, em dişewitînin. Bi Rêz Öcalan jî 27 Sibatê piştî ku gazî kir, gelekî gavên mezin hatin avêtin, lêbelê ev gav gel civînê gelan de ji me re dibêjin yekalî ye. Gerek ev gav bive duy alî. Aliyê din de ji bona avakirina komisyonê jî bi Rêz Öcalan pêşniyariyê xwe her tim nîşan daye ji ber wê gerek komisyon grava İmraliyê bi Öcalan re jî hevdîtinekê pêk bîne, nêrînê wê fehm bike ji ber ku di vê pêvajoyê de muhatebê yekemîn jî ew e, ew bi biryarê wî, bi daxuyaniyê wî, bi banga wî ev pêvajo berdewam dike. Dawî de ez dixwazim vê bêjim, îro me dayîkê aştiyê, dayîkê şemiyê godar kirin. Yani rûniştina yekemîn bi rastî rojekî gelekî em bêjin girîng bû, dîrokî bû ji ber ku heta îro dayîkê aştiyê û dayîkê şemiyê hemberî êrişên polîsa hatin binçavkirin, hatin girtin, heqê wan de doz hate vekirin, lêbelê îro axaftinê xwe kirin, me hemiyal wan godarî kir. Êşa wan, elemê wan, hîstirê çavê wan me di dilê xwe de hîs kir. Bi rastî ev dem hêstiyariyekî mezin jî em jiyan dikin ji ber ku ez bi xwe jî yani bi 10 salan e di vê ne tenê siyasetê de mafê mirovan de mafên jiyanê de em parastinê de bûn gelekî bedelên mezin di vê rêyê de hatin dan, gelekî êş û elemê mezin hatin girtin, işkence, kuştin, şewitandin, her awî de ev heye. Em vana her ku em godar dikin, yan em ew dikin, em jiyan jî dikin. Îro wexta dayîka hevalan me godar kirin, bi rastî hêstirê wan bu hêstirê me, hêstiyariyê wan hêstiyariya me bî. Ji vê alî de ji me re jî gelekî zehmet bî. Lêbelê çiqo em zehmetê jî bigirin ji ber vî gelê ne mühim e. Ji ber ku em dizanin ku gelê Kurd bi rastî bi taybet ji bona vê aştiyê, ji bona çareseriyê gelekî xebatek
berxwedanek mezin pêkaniye hêviya me û xebata me hewldana me em vî meselê çareser bikin.